Ew sê gundên li ber lêva rîbarê Dîcle ku bûbûne sedem li du heftiyên borî de DAIŞ hêrişî sengerên pêşmergehî bikin. Di operasyoneka pêşmergeyî de ew gund hatine kontrolkirin. Hicûmek kire ser wan her du gundo li gel Quwêt Tehalufî û Firûko ma Firûko lam heta saet 12 teqrîben jî xilas bû mesxûfî kîn hudûdê 200 loqma jî me jê îno dine der. Tehawiyet Hemed bû em vê spêdê çûyne û her du gundê dî jî Misrij bû û Têniye bû. Yek ji emîrê to ne xelkê vî gundê nû ewê dî tê de ye. Ew jî hatiye kuştin. Çekdarên DAIŞ bo mawê heft rojan li ser êk hêriş kirine serngerên pêşmergehî li başûrê nahiya Wankê nêzîk Sikrê Mosil. Piştî hêrişa Şingal gerimtirîn şerê çekdarên DAIŞ kevbû vê deverê ku li vê xala pêşmergehî çendîn cara hewl dabû û bi serêk mawê çend roja da li vî aliyê min ku heta ku dize kiribû hêz çekdarên DAIŞ nêzîkî vî gundî bibûn û her wekî fermandeyê leşkerî jî bêjin xelkê gundî jî digel da jî hewl dabû ku cihên pêşmergehî rakin lê heta nûke roj bi rojê her wekî ew dibêjin cihê wana qayîmtir in. Çekdarên DAIŞ bi rêka beleman li wê avê derbas dibûn û hêrişî pêşmergehî dikirin. Ew li pişt me zivirî bûn. Wî gundî xerecê xiyanet me kir. Wa pêşmergeha qehreman hemiya dest avite xwe û şerekî mêrane li gel kir. Her çekê lebî da bî keyse û qadîfa û rimane û hemî tişta lê da. Talmê tovê gavê hazirin dewroberê direbihêt me û dewroberên me qered me û întîhariyê wan. Nûke jî heyzamê piştê wan jî li ser zikê xwe diketine dwarim tîn. Gundê Ehmed dibêjin Zernok. Quweta ku wan li Zernok da jî. Hêzên pêşmergeyê li wê deverê yek ji mezintirîn hewla DAIŞ têk şikand. Ev hicmetîne nava ser me çand roja serek Muhîm pêya bû ku rêka Sedê bigin û Sedê bi hemberî tul întîqama Şengal vekin. Bes çi kes bû Xwedayê pêşmergê me ya qehreman. Zam do bas kir xwe millet xwe dana ber difna wa şikand û serkeftî bûn û hendî hatî heşt kes nexwarî û di heşt kes ne jî xwin. Li wan hêrişên berdewamên DAIŞ bû sengerên pêşmergehî. Ji bilî ku nêzîkî 150 laşên wan Li meydana şerî man. Bi dehan cûrên diyên çekî kefne ber destê pêşmergehî. Destkeftî wan ev arbêç ew gel du sê xedarek û hindek rimana destkeftî ameye tînay hindek NATO. Ew gundên hatine kontrolkirin dikevne ser bi nahiya Wankê û qeza Tilkê ve li bakurê bajarê Mûsil. Nasir Elî Rûdaw, Nahiya Wankê.